Dema xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM. Niha jî em bora ne bi pêşbirka rojiyê. Ji xwe me pirsê xwe hazir kirine kesê ku bersiva rast ya pirsê me jî bide em ê diyariyekê diyarî wî bikin. Bi me re bin ji bo ku nas kin bê kî bi ser dikeve û kî bi bin dikeve. Merhaba. Şele. Çawa yê? Baş. Navê te çi ye? Yusuf. Yusuf? E. Ji vê derê yî Yusuf? Na ji serê kaniyê. Serê kaniyê yê ser çava Yusuf. Yusuf ez ê anha pirsekê ji te bikim. Xwe pêşbirka me yî musabeqa me yî. Ke te bersiva wê da ez ê diyariyekê hediyekê te dim. Ew gotineke tê wergera wê tê mena wê erebî ji min bêje. Bi kurdî dibêjin çewbir. Min e bala xwe bidê hat bê çewbir. Bi erebî çi ye? Bi erebî em nizanin. Bi kurdî dibê çewbir. Yanî dibirre. Dibirre? E. Yani tişta jê dike diqusîne. Ana divê pila biqusîn te bi çi biqusîn? Meqes. Meqes. Ew jî çewbir bi kurdî û bi erebî meqes e. Meqes. Xwe bersiva te jî rast e. Me hîkayet te kir bes adî. Diyariya te jî ji kampanya Dedoşê kerem bik. Saet xweş bî Yusuf. Merhaba. Ahla wsehla çawa? Çawa yî? Wallah elhamdulillah sağ. Navê te bixêr? Kemal. Kemal. Ji vê de ji Dirbêsiyê ye? Dirbêsiyê me bajarê. Orta te û rojiyê çawa ye? Wallah baş elhamdulillah. Rojî digire? Wallah zaten birîndar ji ber wilo nikarim. Selamet be. Tamam. Ev ereba te yê tu tê teşkîlê wan difiroşe ji bo zaroka çawa? Wallah baş elhamdulillah. Teşkîla. Ya te be? He amine. Xwedê şeker. Niha ez ê pirsekê ji te bikim, pêşbirka me heye ji xwe. Ger te bersiva pirsa me da, em ê diyariyeke, xelatekê bi te din. Pirsa me jî dibêje, Girê Moza li ku derê dikeve? Girê Moza. Cihekî dîrokî ha. Girê Moza. Zaten bîram çû. Li milê Hesekê dike. Ez ê sê pêşinyara sê iqtiraha ji te re bêjim. Tu dibê li Dirbêsiyê, Amûdê, Qamişlo. Ez dibêm bawer im ji Dirbêsiyê wan. Amûdê. Belê. Amûdê ye. Amûdê cihê Girê Moza lê dikeve. Ji xwe ew bi xwe cihekî dîrokî şûnwarê Ewrkêş e. Yani cihekî horiyan bû berê cihekî dîrokî ji xwe. Bersiva te jî rast e. Diyariya te jî ji Dirbêsiyê fêm kerem bik. Gelekî spas ji bona te. Sağ be. Merhaba. Ehlên. Çawa yî? Baş. Navê te çi ye? Xeys. Xeys. Tu der medresê, der dibistanê? E. Refê çenda yî? Şeşa. Şeşa. Ez ê niha pirsekê ji te bikim, gotinekê bi kurdî te ji min re wateyê bi erebî bêje. Wergera wê. Bi kurdî dibêjin ximav. Bi erebî çi ye? Ximav? Ximav. Ximav bişkida. Nizan. Nizane. Tiştek hey wilo ruhn e wek avê yî ha. Em pê dinivîsînin cama. Çi? Ruhn e wek avê yê. Di hundirê tiştekî de yê ku em pê dinivîsînin. Ximav bi kurdî ye, bi erebî? Av. Av. Nizane. Biborîn di bin ket. Bersiva wê jî ximav bi kurdî bi erebî hibr e. Di hundirê pênûsê de em pê dinivîsînin. Saet xweş be. Merheba. Merheba ser çavî merheb saren. Çawa yî? Sax bin canê we sax bin. Navê te bi xêr? Ehmed Cemîl e. Tu ji vir ji Dirbêsiyê ye? Ez bajarê Dirbêsiyê me. Ser çava. Orta te û rojî ye çawa ye? Wala elhamdulillah em bi rojî nim baş im elhamdulillah. Tu bi vî alî diçû tê çûba ku derê çûba bazarê ya? Xwedê me herin bersûkê di em haziriya xwe fitarê wan dikin rojî din. Hûn zanin çawa yanî. Belê. Niha ez ê pirs geşte bikim ji xwe pêşbirka me ye. Kerem kir. Eger te bersiva wê da ew gotinek bi xwe Kerem me diyarî te de. Gotina berxwedan jiyan e. Gotina kê ye? Bi kê hatî nasîn? Berxwedan jiyan bi berxwedan jiyan bi hevalê Serhed hatî jiyan. Hevalê Serhed? Şehîd Serhed tu dibêjî? Şehîd Serhed bî. Berxwedan Ciyan. Na, ne ya Şehîd Serhed. Ez ê hin pêşniyara ji te re bêjim. Tu dibêje ya Mezlûm Dogan e ya ya Kemal Pîr e? Wallah dê Mezlûm Dogan. Dema zindana Amedê de. Mezlûm Dogan. Mezlûm Dogan. Tu teqez dike bersiva xwe? He. Belê, rast e ji xwe gotin ya Mezlûm Dogan e. Dema zindana Amedê de. Amedê de ba. Di şeva Newrozê de ser dîwar nivîsand û agir berda bedena. Canê xwe e. Belê. Bersiva te jî rast e. Diyariya te jî ji xwaringeha Cûdiyê kerem bike. Sağ ol. Saet xweş be. Serçavê mala wa spasiya we. Merhaba. Hele. Çawa ye? Wala ez baş im. Navê te çi ye? Navê min Lawîn. Lawîn. Tu ji vir ji Dirbêsiyê yî? E. Lawîn. Kî vî nava te kiriye? E, kakê min. Kakê te. Navekî xerîb û cûdayî. Manayî nas kir şikî watayî? E, navê birê Yûsif bû. Navê birê Yûsif. E. Lawê birê wî ya navê birê wî? Birê wî. Ha, navê birê wî. E. Belê. Ez xwe ez ê niha pirseke ji te bikim. Te bersiva pirsa min da em ê diyariyekê bi te din. Pirsa min jî dibêje tiştek heye bi nigekî ye û sê çava ye. Nigekî bi sê çava ye. Tişkî ser riya ye. Wala ez vê fehm nakim. Wilo timî trafîk li cem disekine, seyare tên ber wê disekinin. Nigekê û sê çav in. Nizanim wala vê. Çavê wê jî renga reng in, milewen in. Wala min fehm nekir vê. Wa. Wala. Nigekê û sê çav tê de ne, li jorê. Li jorê nigekê sê çav e. Belê. Van dikin joranî bes nik nayê. Nigekê sê çav û. Ser riyayî timî li ser riyayî seyare derin ber disekinin. Rengê tê guhertin derbas dibin. Wala min jê fehm nekir. Tu dibê glopa trafîkê yî, îşaret mirorê ya merweheyê? Merweheyê. Merwehe sê çavê yên ma. Na. Tu dibê merwehe ya glopa trafîkê, glopa trafîkê? Glopa trafîkê. Yani îşaret miror bi erebî, glopa trafîkê bi kurdî. Tu teqez dike? Erê. Xêrê nema. Belê. Ji xwe glopa trafîkê ye. Diyariya te jî ji kampanya Amînoyê kerem bike. Saet. Merhaba. Ehlên serçavîm. Çawa yadê? Wallah elhamdulillah hûn sax bin. Navê te bi xêr? Navê min Fatma Camacit. Serçava. Tu ji vê de ji Dirbêsiyê yî? Ez Dirbêsiyê me. Serçava. Tu ji ku dihat tê her ku? Wallah sêdiriyê têm zê her malê min derman ji xwe re ne. Derman ji bona te ye? Ji bo min ji bo lawkê Macit. Belê selamet be inşallah. Sax be Xwedê ji te razî be. Ya dê zê niha pirsekê ji te bikim. Yanî di vê rojiya han de bê guman xwarina fitarê jî hazir dibe. Ez hazir dikim. Belê. Tiştek heye her tim dikeve nav geleke xwarina de yanî. Mere wî jê dike. Mere li ser digirî. Mere li ser digirî. Wellahî te Wek şînkayiyekê ha mere jê dike û mere li ser digirî. Hêk? Na. Ê çi? Pîvaz. Belê. Van dikirin. Belê ji xwe pîvaz e. Bersiva te wan jî bêguman rast e. Diyariya te jî ji xwaringeha Cûdî kerem bik. Gelkî spas bona te saet xweş. Sax be, sax be. Xwedê emrê we dirêj bike, hûn sax be. Merhaba. Ehlen wesehlen çavê. Çawa ye? Baş elhamdulillah sax bin hûn çawa ne? Sax be gelkî spas. Navê te bi xêr? Abid Oskan Muhamîd Dirbêsî. Ser çava. Ehlen wesehlen. Ez ê niha pirs keşte bikim. Kerem kê? Ji xwe pêşbirka me ya rojiyê ye. Bêj. Te bersiva pirsa min da, ew bi xwe gotinek e, gotinek navdar e. Te nas kiribe kê gotiye ez ê diyarê ke te dim. Kerem kê? Gotina me jî dibêje berxwedan jiyan e. Gotina kê ye veya? Bi kê hatî navdar? Qey Serok Apo Xwedê Teala wî vekir hepsê wî gotiye. Tu dibê a Rêber Ocalan? Ekîd? A ekîd. Teqez dike? A beder. Biborîn gotin ne gotina Rêber Abdullah Ocalan e. Wallah wilo ez. Gotin bi xwe ya Mezlûm Dogan e. Dema got zindana Amedê de bû. Rehma Xwedê lê be. Belê ji xwe berxwedan jiyana li ser dîwarê zindanê nivîsandibû û agir berda bedena xwe di şevan. Rehma Xwedê li wan be û Xwedê Teala Serok Apo jî ji hepsayê derxîne û bi xêr û silametî di vê roja Remezanê de û bibarek. Saet xweş. Saeta te xweş. Ahlen wesahlen. Merhaba. Hela tu çawa? Çawa yî? Sax be spas. Navê te bi xêr? Navê min Casim e. Ji Dirbêsiyê me. Tu ji vir ji Dirbêsiyê? Ji Dirbêsiyê me. Orta da rojiyê çawa ye? Xwedê elhamdulillah. Kar çawa ye? Îdare ye. Xwedê bike. Xwedê şeraz. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. Pirsek pir sehal e, pir hêsan e. Bêşkirim. Dibêje tiştek heye bi nigekî ye yan bi lingekî ye û ser çava ye. Nigekî sê çava. Tebî karê min îşara mirûr e. Îşara mirûr e. Tebî karê wê ye. Tebî karê wê ye. Ma çi karî dike? Trafîk e. Trafîk e. Belê bin vê roka han di li ser riya li cem kolana wan. Xizmeta milet. Belê di vê rojiyê de hûn nawestin. Xwedê teab heyî wesan heyî bes icbarî. Tîbûn jî Ew jî karê me ye. Na ew tîbûna dibêje. Ew ew cewê germ yanî. Ha cew jî yanî Cew cew jî cew jî cew jî misaed ew jî misaed erê. Dîs bersiva xwe dubare bike goşe. Şara mirûr. Şara mirûr. Şara mirûr. Glopa trafîkê. Belê rast e bersiva te. Diyarê te jî ji şêrîngeha Besamê kerem bike. Spas saet xweş be. Gelek spas ji bona te jî. Merhaba. Ehla ve sehla ser çava. Çawa yê? Sax be Rebî tu çawa yî? Sax be. Navê te bi xêr? Muhammed. Muhammed. Muhammed Ji ku derê yî? Ji Dirbêsiyê me. Ser çava. Ez ê niha pirseke ji te bikim ew gotinek pêşiya yê bi xwe. Ez ê hinkî jê ji te re bêjim. Tê ji min re berdewamiya yê, tê ji min re wê temam bike. Tamam. Dibêje çavê li deriya. Xwedê li seriya. Xwedî li seriya. Tu teqez dikî gotina xwe? Belê rast e. Çavê deriya xwedî li seriya. Xwedê li seriya. Tu watayê jî nas kî manayê çi kî yan na? Divê watayê li deriya yê xwediyê li seriya bê. Yanî çawa ji te dibêje me. Bala xwe, bavê ser xwe. Bavê min ser xwe de. Çavê te ne li kesê din bê. Yanî. Na çavê min ne lolo ye, ne li ser kesî ye. Gerek me timî îtîmada xwe bavê ser xwe. Ser xwe de, ev e. Belê. Ji rast ji xwe bersiva te jî rast bû. Diyariya te jî ji kampanya Dadoşê kerem bik. Saet xweş be. Sax be Rebî. Ava jî xweştir be, mala wa jî hezar carî ava be. Merhaba. Ser çavan Husên. Çawa yê? Sax be elhemdulillah. Navê te bi xêr? Semîha. Tu ji vir ji Dirbêsiyê ye? E. Ser çavan. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. Gotinek bi zimanê kurdî ye. Tê ji mir wata wê ya wergera wê zimanê erebî bêje. Ximav bi kurdî ye. Bi erebî çi ye? Xemav. Ximav. Ximav. Lê ne. Hibir. Hibir. Belkî rast bijî. Nizanim ê min. Ximav erê hibir yanî hibra ak dikeve. Qelema pênûsa. Pênûsa. Belê rast e. Xwe van dikir jî ema adî ye. Rast e. Ximav bi kurdî ye. Hibir bi erebî ye dikeve pênûsa de. Rast e bersiva te jî. Diyariya te jî ji kampanya roj e. Kerem be. Sax be. Saet xweş be. Saet xweş, saeta we xweş be. Şopînerê me ji xwe li vê derê jî em digihin dawiya xeleka xwe ji bona pêşbirka rojiyê ji bo îro. Ji xwe kesên ku bersiva pirsê me dan me wan serxist, kesê ku bersiva rast jî neda me hinkî alîkariya wan kir lê kesê ku bersiv jî neda yek car bi bin ketin. Ev bû ji bona îro xeleka me ya pêşbirka rojiyê, niha jî ji we re dibêjim bi xatirê we li benda me bin heta sibe bi xelekeke nû.